Neteveen yekbuyi ji ber zêdebûna alarmeya darvekirinên li Îranê nîgeran e. Tehranê jî got ku tenê ji bo sûcên herî giran vî karî dikin. Netevên yekbûyî bang li Îranê kir ku bîkaranîna cezayê darvekirinê rawestîne û behsa zêdebûna fîkaran a hejmara darvekirinan divê salê de kir. Îranê her vî ha got ku cezayê darvekirinê dê tenê ji bo sûcên herî giran vere bîkaranîn. Komîserê bilind ê mafên mirovan ANY, Volker Türk, di daxuyaniyekê de roja duşeme, 28 tirmehê de got, rastiya ku heta niha çend set darvekirin li Îranê hatine kirin nîşan, dîde ku rewş çikas nîgeran e. Vî berdevam kir û tekez kir ku pêdivî bî moratoriumek tavîle sekinandin ke bilez, li ser bîkaranîna cezayê darvekirinê li Îranê heye.